پشتی بەڵافبوونا وێنەیەن دکتۆر عەبدولحەکیم بەشار ئەندامێ پۆلیتبیرویا پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا û hin serkirdeyên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ku hevdîtinek navbera wan de hatiye lidarxistin, îro yekê berçeleya 2018 Dr. Abdulhakim Beşar daxuyaniyek derbarê wê yekê de belav kir. Têde hatiye beriya çend rojan torên civakî û hejmarek malper wêneya Dr. Abdulhakim Beşar bi serkirdeyên PYD ku hevdîtinek hatiye lidarxistin navbera her du aliyan de divê derbarê de ew dixwaze zelaliyekê ji raya giştî re bide xuyakirin. Beriya sal û nîvekê wî pêşniyarek ser Silîman Şêx ku ew jî serokê navenda Şêxil Group ji bo lêkolînan e ku bixwe Brîtanya û ji destpêka Şûreşa Sûriyê guhdanek taybet dide Sûriyê li ser wî pêşniyar kiribû ku karekê li jêr navê diyaloga Kurdî Erebî li dar bixe ku ew kar armencên wî ev in. Beşdarî di zelalkirina doza Kurdî bû raya niştîmanî Sûrî giştî bi şêweyekî berçav û çawaniya dîtina çareseriya demokratî. Dîtina çareseriya metirsiyên cuda navbera Kurd û Ereban de ku di encama siyasetên rejima Esed di têkbirina plankirî ji Sûriyê bû. Çawaniya dûrxistina nakokiyên Erebî Kurdî nexwasin piştî ku PYD herêmên Erebî dagîr kir û bi binpêkirinan rabû. Dr. Abdulhakim Beşar endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di daxuyaniya xwe de her wiha dida zanîn ku ew proje beriya bêtir ji salekê bi rûniştinên diyalogî dest pê kiribû. Têde hejmarek ji kesayetiyên Sûriyê beşdar kirin û karî bûn pêşketinekê derbarê pejirandina Sûriyan ji doza Kurdî re bi destxwe bînin. Dema ku mijar di rûniştinên dawiyê de hate ser çawaniya dîtina çareyekê ji bo nakokiyên ku PYD yek ji alavên wê ye, serokê navendê biryar da ku endamên ji serkirdeyên PYD vexwendî bike. Da ku raya aliyên din ji Sûriyan bi zindî ser kiryarên wan û çawaniya çareserkirinê bibîsin. û ew vexwendin ji bo kesekê taybet nehate şandin ji ber ku di dema workshopan de vexwendin bi bê destnîşankirina navan ji welatan re tê şandin. Beşar dirêjahiyê bi axaftina xwe de tîne ku di hemû workshopên girêdayê bi diyaloga Erebî Kurdî de beşdar kiriye. Nexasim ya dawiyê ya li jêr navê hikûmdariya Bakur Rojhilatê Sûriyê û rewatiya wê rolên rixistinên civakî yên sivîl di wê de. Her yek ji Xalid Îsa, Nawaf Xelîl û Emced Osman ji bo wê yekê hatin vexwendin û dema ku Beşar derbasî holê bûye, zanîbû ku wan her sê navborî beşdarî di wê workshopê de kirine. Dr. Abdulhakim Beşar her wiha balkişand ser wê yekê ku di wê workshopê de tekezî li ser helwestên diriya bidehan gotarên xwe de ser kiryarên PYD kiriye. Her wiha beşdarbûyên ji Minbêc, Reqa û Dêra Zorê helwestên xwe ji kiryarên PYD derbirandine. Dr. Abdulhakim Beşar di dawiya daxuyaniya xwe de dibêje ku ew tekezî ji raya giştî re dike ku ew wêneyên hatine belavkirin ya rûniştina dawiyê ji workshopa navenda bajarê Lahey ya Holandayê ku di 28 û 29 mijdarê de bû. û tu hevdîtinên fermî navbera wan û PYD de ne li ser asta keseyatî û ne li ser asta pedekesê nehatiye lidarxistin. Ji ber ku PYD bi kiryarên terorî dijî gelê Kurd ra dibe. Wek girtin û şewtandina nivîzgehên partiyên Encûmenê Niştimanî ya Kurd li Sûriyê û leşkerkirina zarokan û kuştin û belavkirina nezanî û koçkirina xelkê û qurbanîkirina bi hezaran ji ciwanan li biyabanan ku tu berjivandiyên Kurdî li wan şeran de tune ye. Bi tenê ji bo deselatdariya xwe ya demkî, her wiha bi binpêkirinên berfereh li herêmên Erebî rabûne. Ji ber wê yekê tu carî hevdîtin û danûstandinên bi PYD re nayên lidarxistin, ji bilî di çarçoveya mercên ku di gotara xwe ya dawiyê de hatine xuyakirin dê werin lidarxistin.